Ne ev heqê he dewletê ji mêj de xwariye. Yani ne ew tenê ji beyn ho jî tesbîtat çêbîn ew çêbîn alem hatin herimandin nisbetî emrê xwe nisbetî wedayê xwe sihî nisbetê wê xwe hinek jê 5000 rojê wa hewîn û ne nesebitandin. Em eşxasa nas dikin. Yani nesebitandin ji ber çi? Ji ber emrê wa. Ev dewletê ve girêdayî. Bes kanton ke kanton bê ve icraha bike kanton nikar tehekimê terbiye bike heta ser fert ke eno ev insan hebên wezifandin yan ne wezifandin yan pê sebitandin yan sebitandin. Tayîna ve hene ji nizamê tê xwestin. Hikûmeta Sûrî ber de mesûl e. Gor qerarê wê lazim ew bê yê hevalê yan yê desthilatê Iraqê waş tayîna muelma nîne. Tayîn ji qibelê terbî ve tê gotin. Ji ke rêveberiyeke îdara zatî tê xwestin. Ev tişta hej ji dewletê tê xwestin. Lazim e heqê xwe ji dewletê bixwaze. Bi îtîbar meselen hûn hineka ji wa diçin hûn kuliya terbiyê dixwînin ve hinek ji wa xilas jî bûn. Îsal axir sala wê biqedimîn madê xwe. Wê bisebtin. Îdara zatî telaqtê wê meselê ne kengî weza ev qedimandin û ev kesê he qebûl nekirin hingî heqê wa heye karin mutabee bikin. Niho peymangeh vebiye cem e li Dêrikê. Astek tê de heye asta mamostayî ye. Yanî wa perwerde bikin bin mamosta. Karin herin tevlî bibin şehadê xwe biqedimînin tevlî bibin bin mamostê ziman. Mamostê ku qidreta wa hebe ew dî bê karin tevlî madê dî jî bin ixtisas bin karin ixtisas ji ber no wê menahec kamil werin xeyrandin. Ji ber biryarê we hikûmetê hê girêdayî hikûmetê ne. Yanî divê yê ku li ser va biryara disekinê herê berpirsyarê wa ware nîqaş bike. Yanî niha mamoste biryarê xwe ji hikûmeta Sûrî digirin. Heger îtîradeka we tişteka we ser heyî bila herin dewleta Sûrî re nîqaş bikin. Bes em weke miletê vê derê em ne girêdayî wan e. Em ne girêdayî hikûmetê ne û ya duê jî em wa ji vê derê hikûmetê biryarê wê ji vê derê qut dikin. Hino hino em xwe girê didin xweseriya demokratîk. Yanî ve peymangeh ve dibin biryarê peymangehê ne weke biryarên yê ku hikûmeta Sûrî derdixe. Heger sih û pênc salî wa derxistibê em weke muqataê yanî kesê ku di muqataê de kar dikin em va biryare ser xwe qebûl nakin. Yê yê dixwazê werê tevlî hey'a desteya perwerdeya muqataê bibê hingî em dikarin ser emrê wa temenê wa hingî em dikarin nîqaş bikin. Bes weke biryarê niha derxistîn em qet ser xwe napejirînin. Ra derxistîne nûs ji ber tesbîtê ala esas wukelaiyê 500 rojê wa çêbûyîn wa bisebtîne. Qerar derxist ala esas qerar ji wanî hatiye yanî mersûmek ji cem reîs hatiye ino me bisebtînin. Piştî heşt sala Ez dibêjim piştî heşt sala nû kanê tebiqandin û dûvre ewlewiya emir birin ya xidmê cemaandin qesimandin. Ê vije derketin nisbayê kiçik xwe xilas kirin dûvre yê mezin hiştin mesûliyatê wa çêbûn meselen yê mitze yê bî ku zewicî ne zarokê wa çêbûne male deka divêt herê Hesekê bixwînê jî û di va zirûfa de çar sala zirûf jî nexweş bûne meşakilê rê hene deka ji pênc cê sibehî de rabe Bikeve ser rê heta te bigihê cami'a te digihê yan te digihê muhadarana û tê nagihê muhadarana. Bêkun tê biqedimînê û tê hazir bê tu ka de ka sê saeta tu mayî rê de hişê te nemaye tê nûka çi îstîab bikê. Û tê bazê muhadara û tê bazê tişta û me hemû tişt me eminand ez feslê ewlî min dewam kir. Bes min dît gelekî zehmet e.